Em ê biçine Enqerê, îro li Enqerê civînên girîng hebûn, liv û tevgereke siyasî ya gelekî balkêş hebû bi rastî li Enqerê Şewket. Çi tê gotin tiştê ku te ji kulîsan bihîstiye weke nimûne dem Partî çiqasî razî ye ji vê proje yasayê, aliyên din çi dibêjin, şert û mercê ku hatine danîn ji bo cîbicîkirina wê çiqasî di cî de tê dîtin? Hêvîdar ji bo bicîhkirina vê, ji bo mekanîzma bicîhkirina vê rengê hişta gelek zû bû em behs bikin. Lê tiştê ku em dizanin du lijne, du komîsyon dê bêne avakirin. Yek dê komîsyoneke dewletî be, wate yeke hikûmetî be dê serokatiya vê Cewdet Yilmaz weke sero alîkarê Serokkomarê Tirkiyeyê bike û tê de Wezareta Dadê, Wezareta Navxwe, Dezgeya Îstixbaratê û her wiha Sekreteriya MGK'ê û wate saziyên hikûmî yên dewletê dê tê de bin. Lijneyeke dî ku dê li parlamentoyê bête dirustkirin ew jî dê pêk hêt ji 17 kesan nûnerên partiyên siyasî dê navên endamên xwe teklîf bikin, pêşniyaz bikin, dore jî dê komîsyonek weke çavdêr bête dirustkirin. Ev hemû mekanîzmayên cêbicêkirina vê yasayê ye lê Bi rastî serê sibê dema ku roj li Enqerê dest pê kir bi krîzekê dest pê kir. Her çend e ku niha êdî em behsê radestkirina vê yasayê dikin û yasa gehişte destê serokê parlamento îhtimal e roja înê bête ber destê Komîsyona Edaletê û roja yekşemê li Lijneya Giştî ya Parlamentoyê bête pesendkirin. Lê bi rastî qonaxên gelek hêsan nebûn. Taybetî îro serê sibê di nav dem Partiyê de me hest bi krîzekê, nerazîbûnekê dikir. Dem Partî bi şêweyekî avarte civînek kir. Biryar bû ku saet yekê Ayşegül Dogan preskonferansekê encam bide. Ew preskonferanse ji bo sibayî hate taloqkirin. Diyar ne kanê wê sibayî jî bête kirin yan ne. Sedema krîzê çi bû? Di nav dem Partiyê de hindek nerazîbûn hebûn li ser Uslûba vê projeyasayê bi taybetî ji bo du peyvan, yek ji wan ku pkk weke rêxistineke terorî tête binavkirin, ya din jî peyva teslîmkirina çekan. Li ser wan her du peyvan nerazîbûn hebûn di nav dem Partiyê de. Li ser piya me derfet dît dema ku ez li navenda giştî ya dem Partiyê digel hindek parlamenterên wan her çend e ku Naxwazin navê van bêne eşkerekirin lê nerazîbûna xwe bi eşkereyî dibêjin. Dibêjin yek meseleya peyva ku pkk weke rêxistineke terorîst hatiye binavkirin û her wiha peyva teslîmkirina çekan pêwîst e ku li şûna vê proseya danana çekan yanî lafzekî dî gotinekî dî hindekî dî siwiktir nerimtir hatibe bikaranîn. Tevî vê krîzê jî, tevî vê nerazîbûnê jî ku li Navenda Giştî ya dem Partiyê rû ji serê sibê vere civîn hebû, dawiyê dem Partiyê biryar da ku vê projeyasayê îmza bike. Hevserokên dem Partiyê îmza kir bi 360 îmzayan ew yasa. Em vê yekê jî lê zêde bikin ku niha 592 parlamenter hene li Lijneya Giştî ya Parlamentoyê, 360 îmza hatine avêtin, dem Partiyê îmza kir, AK Partiyê hemû 270 parlamenterên wê îmza kir, ji xwe MHP'ê hemû parlamenterên wê îmza kir, Hüdapar her wiha ji Partiya Nû û CHP'ê jî bêguman parlamenterên ku îmza dane hene, yên ku qet îmza nekirine Partiya Îyî Partiye ya Meral Akşenerê, berê ya Meral Akşenerê bû, niha serokê wê Müsavat Dervişoğlu ku ji destpêkê were heta niha hêvîdar li dijî vê proseyê ye. Duh Suat Kiliç alîkarê serokê Partiya Ji Nû we Refahê daxuyaniyek da got em jî îmza nakin, em piştgiriyê jî nadin, pêwîst e ku ew mesele bi referandûmê bête çareserkirin. Nabe biryareke ev hinde girîng bimîne weke erkê parlamentoyê pêwîst e biçe referandûmê. Wan her du partî heta niha dijayetiya xwe diyar kirine lê hem Partiya Nû wate Partiya Özgür Özel hem CHP her çend e ku hindek têbîniyên wan, hindek nerazîbûnên wan, hindek daxwazên wan hene, daxwaza şefafiyetê dikin. Partiya Saadetê jî bi heman şêweyî her çend e ku êdî Partiya Pêşerojê nemaye, parlamenterên wê derbasî Partiya Nû bûn. Îro me peywendî bi Kanî Torun jî kir. Ew jî dibêjin yanî dibe ku hindek kêmasî hebin, dibe ku hindek têbîniyên opozisyonê nehatine bicî, meseleya şefafiyetê ye. Di deqa dawî de îro. bo ew reşnivîs gehişte destê raya giştî û medyayê û parlamenteran di wê alî de hindek nerazîbûn hindek gazinde hene. Hêvîdar. Bes tiştê diyar ev e ku roja yekşembiyê dema hate lijneya giştî wê çi bibe. Eger em biçîne ser arîtmetîka parlamentoyê em bi ser 600 parlamenter hesab bikin ev hesabeke dûz û eger em bêjin hemû parlamenter jî bêne lijneya giştî ji niviyê yek zêde vate 301 deng lazim in. Û dengên Dengên AK Partiyê, MHP û yên dem Partiyê 379 kursî ne. Yanî eger partiyên dê piştgiriyê nekin ji xwe vê bikin hem hem partiyan û hem CHP hem HDP lê eger em bêjin nekin jî dengên AK Partî, MHP û dem Partiyê têra dikin ku ew yasa bête pesendkirin. Diyar e ku keşûhevayekî erênî heye. Yanî erênî tê dîtin. Bêguman weke me got gelek alî behsê kêmasiya vê dikin û Şêwaza dirustkirina yasayê û heta niha gelek nîqaş hene lê bi şiklekî giştî opozîsyoneke cidî li Enqere li beramber vê proje yasayê nîne. Her kes weke hêviyekê, weke pêngaveke nû dibîne. Ez neçime nav naveroka wê ji ber ku te di vîdeoyolekê de bi berfirehî behs kir. Nîqaşên siyasî jî kêm zêde bi vî rengî ne. Êdî dimîne mesele ji bo piştî bicîhkirinê û mekanîzmayên çavdêriyê û bicîhkirina vê piştî şeş mehan jî êdî Hemû kes dihêvî ye ku encameke dîrokî û encameke baş û erênî ji wê yasayê bête wergirtin. Gelekî spas Şewket Terkî ji bo van zanyariyên bi hûrgilî ku te ji Enqerê dane me.